Li Reqê polîtîkayên bajar ji Kurdan vale bikin di meriyetê de ye, mala Kurdekê ya li nava Reqê xera dikin û ji bo vê yekê jî hincetên bê bingeh destnîşan dikin. Ev dîmenê wêrankirina maleke Kurd a ji Kurdên li Reqayên resen e. Li gorî çavkaniyên me ev malbata Kurd ne tenê mala wan hatiye wêrankirin, bêrêzî û gef li wan jî hatiye xwarin. Beriya niha jî li Reqayê şaredariya bajar mal û dikanên Kurdan yên li taxa Kurdan vala dikirin û hildiweşandin. Ev yek jî bi hinceta ku avahî li deverên derveyî plana avakirinê ya bajêr pêk hatiye kiribûn.